Di sîstema perwerdehiyê ya Tirkiyê de bi tenê Tirkî zimanê fermî yê xwendinê ye. Tevî ku di sala 2012 de zimanê Kurdî weke dersekî bi dilxwazî di dibistanan de tê xwendin, lê ji ber sedemên cuda ev prose bi fermî jî nebe bi awayekî pratîkî hatiye rawestandin. Yek ji wan sedeman danemezrandina mamostayên zimanê Kurdî ye weke pêwîst. Ji ber nebûna mamostayan qutabî li şûna zimanê Kurdî dersekî din hildibijêrin. Îmam Taşçier Parlamenterê HDP'ê ji Bazneya Amedê mijara kêmbûna hejmara damezrandinê di mamostayên xwendina Kurdî de bire Parlamentoya Tirkiyê daxwaz kir ku Wezîrê Perwerdeyê bersiva pirsên wî bide. HDP dibêje di du salên borî de hilbijartina dersa zimanê Kurdî li dibistanan kêm bûye û daxwazê ji Wezîrê Perwerdeyê dike sedemên wê eşkere bike û pirs dike heta niha çend mamosteyên zimanê Kurdî hatine damezrandin û li çend parêzgehan mamosteyên zimanê Kurdî hene. Her wiha dipirse ji bo sala xwendina 2019 û 2020 çend pol bo dersa zimanê Kurdî hatine vekirin û dabeşkirina wan li gorî parêzgehan çawa ye. Ji destpêkê de di sala 2012 ji ber nebûna mamosteyên bakaloryos di zimanê Kurdî de hene, mamosta bi girêbest dihatin wergirtin. Bo cara yekemîn di sala 2014 de dest bi damezrandina mamosteyên derçûya beşa ziman û edebiyata Kurdî hat kirin. Di dema 10 salên borî de Wezareta Perwerdeya Tirkiyê tenê carekê zanyariyên daxwaziya li ser zimanê Kurdî belav kirine. Li gorî wan zanyariyan di sala xwendina 2015-2016 de bi giştî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 77,931 xwendevanan dersa zimanê Kurdî hilbijartine. Ji wan 71,616 xwendevanan dersa Kirmancî û 6315 kesan jî dersa Zazakî hilbijartine. Lê heta niha tenê 59 mamosteyên zimanê Kurdî li Tirkiyê hatine damezrandin ku 48 Kirmancî û 11 Zazakî ne. Beşa herî zêde ya wan mamosteyan ji ber nebûna daxwaziya li ser zimanê Kurdî dersa Kurdiyê nabêjin û bo îsal jî Wezareta Perwerdeya Tirkiyê çi mamosteyek bo zimanê Kurdî danemezrandiye.